Ev rike em dê eyalê xwe bene kîve. Ev reke ev rike tu kurê vî miletî. Tu neşî eyalê xwe beye gundê xwe. Beye çol û aqar û bîstanit xwe. Ji ber teyar ji ber top û teyar dijmina û nehesa bo vî miletî. Ev rike me cih nema li miletê xwe. Ber dijmina gelê xişk û bira. Ew kesit navê azadiyê diaxivin û dibêjin em dê Kurdistanê azad kin û tên axa me dagîr dikin û xelkê me ji çol û gundê wan derd êxin û zilmeka zilim li wan dikin û xelkê me tirsînin û pêşmergît me dikujin û birîndar dikin û dibêjin ev e azadî ye. Ya Rebî em dua ji te dikîn. Ya Rebî em dua ji te dikîn roja xutbe ye. Her pêşmergekê giyanê xwe gorî vî miletê kirî, giyanê xwe gorî miletê xwe kirî, Ya Rebî tu fedlê şehadetê bide ya Reb. Tu rehmê pê bide ya Reb. Tu şîfayê bo birîndaret me firê bike ya Reb. Tu sebr û hedara bide malan kes û karet wan ya Reb. Belem bijne wan ev e ne azadiye hin dikin, ev e zulm û te'diya te'dahiye hin gil me û miletê me dikin. Herin heke we azadî divêt. Herin miletê xwe azad bikin. Herin axa xwe azad bikin. Hink pitirî 40 milyonan e. Hink git ezmanê hewa mehrûm kirîn. Hink newêrin vî vî azadiyê bikin. Dên azadî miletê mikin. Her çend e ez jî wekî te Kurd im. Ez jî wekî te yek ezman im. Belê tu yî berê tivenga xwe, berê lîrya xwe deye min. Tu yê min dikujî. Tu yê birayê min dikujî, pismamê min dikujî, birîndar dikey û şehîd dikey. Ev te'dahiye tu me dikey. Ya Rebî tu dizanî me şer nevêt ya Reb. Ya Rebî berhek belê heker hatine ser îrê me. Em mecbûr in ya Reb em piştevaniya xwe bikeyn bizava mirinê bikeyn. Ya Rebî em dua ji te dikîn. Ya Rebî tu miletê me azad bikey. Ya Rebî em dua ji te dikîn tu miletê me destê zalima xilas bike ya Reb. Ya Rebî em dua ji te dikîn tu sebr û hedar bide dilit van deykit Pîroz derket eyalê xwe mazî kirî kirine pêşmerge û bi sanahî ev dijmine ev zalim e van pêşmerge ku cûn û şehîd ken. Ya Rabbî tu sebr bide wan ya Rabb. Ya Rabbî em dua ji te dikîn tu miletê me bi tîfaq bêxî. Gelî bisilmana bextê Xwedê me îmana tîfaqî me emanet êk rêzî gelî bira em ê dibînin dijmin çawa ser miletê me dine xwarê. Ya Rabbî tu vî miletî bi tîfaq bêxî ya Rabb. Ya Rabbî tu van ehzaba van layana bikiye birayê êk ya Rabb. Hemî jî bin axiftina camêrekî şûl ken bo xizmeta vî miletî û vî dînî ya Reb.